Mehmet Zülfitan, doğru haber. İşgalkere İsrail rezîlû kepâze bû. Şevaborî İsraîla işgalker riswa bû. Netanyahuye ku bin destan pîrek û zarokan qetil dike riswa bû. Agir wek baranê ji ezmanan bi ser serê wan de bariya. Wan wek mişkan xwe avêtin sitargehan, di sitargehan de dihejiyan. Ev çend mehin dibêjin İran êrîş kir yan êrîş nekir, gelo wê êrîş bike. Bi şehadeta İsmaîl Heniye dihat gotin hema İran wê li İsraîlê bixe. Lê em nûhîn dibin ku Ewropayê derew kir û soza aştiyê li Xezê da ku İran bersivê nede. Dema İran li benda aştî û sulhê bû vê carê êrîşî Lubnanê kirin. Hesen Nasrallah û xumandarên wî yên mühim şehîd kirin. Ew hêbêtir hovtir bûn. Dîsa nesekinin û dest bi operasyona bejayî kirin. Di vê naberê de li Xezê qetlî am jî berdewam kir. Her ku çû har û hovtir dibûn, zalimtir dibûn. Bi vê yekê nesekinin. Gotin em ê demokrasiyê bînin İranê û İranê azad bikin. Ji ber ku serdestiya psikolojik bi dest xistibûn. Di vê êdî kesek û hin kes pêşî li ber vê harbûn û zilmê bigirtana. Tenê dewletek hebû ku dikaribû vî karî bike ew jî İran bû. Herkes li benda bersivawî bû. Piraniya füzeyên ku berê avêtibûn li hewayê hatin imha kirin ji ber ku mesafe dûr bû û leza füzeyan jî kêm bû. Êdî İran jî derskirtibû. Di vê carê operasyona İranê cuda bûya û wisa bû. Bi füzeyên süpersonîk operasyon li İsraîlê rast kir. Qubeya Hesinî nikaribû pêşî lê bigire. Xaînên derdora wî nikaribûn pêşî lê bigirin. Emerîka û dostên wî jî nikaribûn pêşî lê bigirin. Mûşek û füze li balafirgehên eskerî yên İsraîla îşgalker barandin. Sê balafirgeh veguherand kevgîrê. Teyareyên şer ji holê rakirin û hatin rûxandin. Qismek ji wan însanan li paş û pêş İranê dipeyivîn, qise dikirin û hewl didan birêya Sûriyê di meseleya Sûriyê de êrîşî Hizbullahê bikin. Em dibêjin dema ümmet di nav şer de ye bila îxtilafên di nav xwe de bidin aliyekî, bila pêşî dijmin meğlûb bikin û têk bibin. Paşê vegerin û pirsgirêk û meseleyên xwe di navbera xwe de çareser bikin. Qe nebe di vê demê de em bi dest û zimanê xwe moralê nedin dijminên xwe û wan kêfxweş nekin. Werin em jî çawa êş û jana Mislimanên Xeze û Lubnanê parve dikin, şahî û kêfxweşiya wan jî parve bikin. Em wan bi tenê nehêlin. Werin em bi çavên mücahidên ku di cepheyê de şer dikin li bûyer û meseleyan binêrin. Bila bi çavê îxtilafên xwe nenêrin. Ger em vê bikin, em ê firsendê bidin dijmin. Wekî din, bi gotinên me tu kes nerastine jî şaş û xelet nabin. Her wiha rewşa aliyên ku bi hev re şer dikin, ne weke rewşa alîgirên ku şerê hev nakin. Huquqa İslamê derbarê van de cuda ye. Mesela hukmê kesekî ku bavê wî hatiye kuştin, derbarê qatil de ne wek hukmê mislimanekî ye ku tu eleqeya wî bi bûyerê tune ye. Geriye din sucdar bikuje ew jî dibe qatil. Velhasilî kelam, hukmê her dem û hukmê her tevger û hereketê cuda ye. Em li îro binêrin û mêze bikin. Em di vê warê de sefê xwe saxlem bikin. Bila tu xayîn kesên fitneyan dikin tê nekevin navbera sefên me. İsraîl bi van füze û mûşekên İranê ketbin erdê, rezîl û riswa bû. Ew efsaneya Qubeya Hesin bi temamî hilweşiya û pûç bû. Moralê wan bi temamî çû. Mirûzê wan tal û tirş bûn. Lê Misliman kêfxweş û dilşa bûn. Moralên wan baş bûn, serê wan bilind bû. Li Xezê xelq da ketin kuçe û kolanan, kêfxweşî û dilşahiya xwe nîşandan. Singê Mislimanên cîhanê ferah bû. Allahu ekber ve lillahil hamd.